ڕڤەکاری سیاسی بڕێز عەبدولقادر هۆری ji Kopenhagena paytexta Danîmarkê ve bi meraya Birêz Abdulkadir dem baş ew helwestên herêmî û navdewletî li ser Kurdan ku bi taybetî van du sê rojan de helwestên başin piştgirin ji bo Kurdan. Wê tiştek ji bo gelê Kurd tê de hebe li Rojavayê Kurdistanê yan jî Kurd vê bibe sotemeniya bazaran navdewletî? Êvar baş ji wara wê ji temaşevanên Rûdawê re. Bi rastî dema Trump biryara bexşandina hêzên Amerîka ji Sûristan mezintirîn berpirsên Amerîkî nizanibîn ew biryara. û gelek berpirsên mezin ê dewletên zor bihêz wan jî nizanî. Ev jî sedemê tê kirin ku siyaseta Amerîka li Sûrê de heta rûja îro nezelal e. Tiştekî îstratejî di wê siyasetê nehatî xiya kirin. Twitterên Trump berî mehekê gotî û niha dibêje dijî hevin. Ev jî dêlê Kurd û hemî deverên herêmê bikevin gumana. Ji ber ku eger neyta Amerîka rast be ku deverek aram li Bakurê Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê çêba biryara 2000 serbaz nekşanda. Çünkü ew 2000 serbazên Amerîkî hebin karibin kontrola dewletên dîtir, çavsûriya dewletên dîtir. Belê. Birêz Abdulkadir yanî tweetê Trump çima li dijî hevin? Dema ku beriya mehekê Donald Trump got em ê hêzên xwe ji Sûriyê vekişînin, xwe negotin piştgiriya Kurdan wê berdin. Roja derbasbûyî jî wî xwe negot em hêzên xwe venekişînin li Sûriyê. Tenê got bila Tirkiye êrişî Kurdan neke. Yani dijatiya wan tweetan li ku derê de ye? Dijatiya Tirkiye ev di hundirî hikûmeta rêveberiya Trump da ew tişt heye. Çünkü lobiya Tirkiye li Amerîka ew jî zor bihêz e. Îro eger Trump ew biryara xwestan ji di sebeba mera binêre biryarên Trump distîne ku bi zor bihêzin ji bo du tiştan. Yek ji bo navxweyê Amerîka ya din jî ji bo İsraîl, parastinê İsraîl. Dema biryara Trump derketî Twitter'a Trump belabiye yek ji wan metirsiyên mezin ser Kurda û li ser İsraîl hebîn. Li lobî Kurda li Amerîka ne wek lobî Yahudiya lobî İsraîl e. Lewma piştî demekê ew lobî hate durustkirin û çêkirin û senatörên Amerîkî yên dostaniyê Kurda û hevalbendên xwe li Rojhilata Navîn dikin tevger kirin û ji Trump re hat nîşankirin ku ev metirsiyên mezin qetîamên mezin li dostên Amerîka li Rojhilata Navîn wek Kurdan wên çêkirin. Çünkü dewletên wek Rusya, Türkiye, İran, Sûriye tehyîcek yani i'lamî ragihandinê li ser serkeftenên Kurda li Rojhilata Navîn dikin dimeşînin. û bênûne ev bi numûne jî ev rewşa li Efrînê çêbiye ku yani kîleke zor li ser Kurda ji bo Kurda karibî rêveberiya Kurda karibî heta hedekê yani rêveberiyek xwe ser çê bikirana. Lewma jî yani bazara siyasî navberê dewletên gewre li ser Sûrê û li Rojhilata Navîn hîn tewaw nebiye. Hîn xelas nebiye. Em behsa navçeyê aram bikin ku Donald Trump û Erdogan êvara derbasbûyî behs li vê yekê kirine li Bakurê Sûriye. Ev navçeyê aram vê çawa pêk were? Yani pêkane tiştekê wiha pêk were vê bibe waqeek Amerîka û Tirkiye ve çawa li ser li hev bikin li ser vê navçeya aram Kurd wê ku dera wê navçeyê bin? Li ber sîwanek bû Kurdan yan jî bi zirara Kurdan e? Ez dibêjim di nirîn hene. Nirînê Amerîka heye û nirînê Tirkiye heye. Türk dixwazin Amerîka bixapînin. Dema peywendiya telîfonî berî mehekê li gel Trump çêbiye soz dabû serokê Tirkiye ew ê şerê Daişê bikin. Li piştî ew sozdan got em ê êrişî Kurda bikin, em ê Kurda bin axê da wêran bikin. Li projeya Amerîka
جبو باکور سوریه و روجاوای کردستانی که هرمک اولا به هاو هرم اولا خلق جملك مال خد در نکوه گشتی چه نبن ویرانکاری چه نبه یعنی حالاک بمینه حالاک حتی چارەسەرێک ناپرس ئەڤە کۆ ji بۆ پێکانینە هەرێمەکە ئارام نەرینên ترکیە و ئەمریکا ji hev nizîk bûne yan jî hîna nەرینên wan ji hev cuda ne dûrî hevin تخمîna me hîn cuda ne ji ber ku Tirkiye dixwaze pêlbaziya bike dixwaze pêlbaziya bike ji bo vê meselê de li ser wekî bin tenaqudatê naberê Rusya وامريكا بكي هسه برسا داویه بکرتی اگر برس عبدالقادر پشتگیری ترامپ جبو کردن روجاوای کردستانی و چاره نویسا دانستاندن ریوبریا خوسر و شامی بر بکو ببه حتی بری چندکه او پیوندی انجام ندابین چونکی دولت میجیه دولت سوریه نب چارەسەرێک دموکراتیک و لا مرکزی لسوریه هبه دخوازه هەمی دەڤەرین سوریه بن کنترۆلا خاکێ و وەک من بهیستی کە جوانە وند دەڤێ گوردانە gur wêwa bixê win werin ceme bê qeyd û şert em tiştekî nadin we ev tişt bixa nîşankê dide rêveberiya Sûriyê peywendiyên bi dizî navbera rêveberiyê Sûriye û Tirkiye jî hene û ev jî hin jê derên siyasî û jê derên medyayê dunyayê behsa wê kirin û tu mişkile li ba dewleta Tirkiye tune peywendiya bi şemêra bike eger çekin Kurda li Sûriyê werin rakirin hilkirin hêzeke hêza Kurdî a leşkerî li Sûriyê were binekirin ev tişt heye lewma jî Türk li ser fêlbaza dike dixwaze bi tiştna mera demê mera bişopîne tasrîhate berpirsên Tirkiyê ji saleke virda derbarê Bakur û Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dibîne her ku daxtê Emerîka sertê dibihêrin. بله شرفکاری سیاسی برز عبدالقادر هوری گلک سپاس کو جه کوپنهاگ پایتخت دانمارک تو بمرا بود سپاس بو بجداریت